گودار و شوپینرین مهجاج بو گنگشکرنا سردان اتیلاف هریما کردستان را و داخیانیا پنکی مامونداریا شروکار سیاسی منال حسکو کریا کنها اواکی زندی جه ولات سوید لگل مایا تو بخیراتی که منال سپاس که منال دست بکه دا تو وک شروکار سیاسی سردان اتیلاف جبو هریما کردستانی و جوینن وی لگل سروکاتین هریما کردستانی هروها نونراتیا هریما کردستانی و شاندن خلکین عفرینی و تشاور نرخينه وابو دسبيك دەستپێکە دەگەڕێکە ئەم بزانن بن کە ئەف ئیتیلاف کیە و کارێ وێ چییە و ئیرۆ دوارێ نەتەویدا یانجی دوارێ دەولەتیدا جهێوێلێکی دەرەیە ji کەسی نەبەشارتکە بۆ ئیرۆ ئیتیلافا سووریێ دوارێ شەرعەتا قانونی و سیاسیدا ژێ رێجیما ئەسەد بخۆژیکێ شەرعیترە یعنی ئیرۆ دنیای دەژ ئالیێ یەکیتیا ئەوروپاوە ئەمریکاوە رووسیاوە بە هەموو دەولەتێ دنیایڤە وەکی اعترافێک فەرمی هەیە کە تەمسیلە ملەتێ سووریێ دکێ ji ber ئیتیلاف بەشێکی سیاسیە و divê derê de guftûgoyên siyasî ji ber Encûmena Niştimanî Kurdî jî kê beşek siyasiya divê derê de gereke tim û tim ev guftûgo hebin û li ser meyzê bin. Nisbetî pir sata hatineke pir pîroza serkeftineke pir mezin ji diplomasiyeta Kurdî re ye û ji Herêma Kurdistanê bi taybetî ez weke şexs spasiya wa dikim got bi vî karî di ber me de û vê zehmetkeşiyê di ber me de dwarê siyasî diplomasî di ber me de dibînin lê ew jî kê erkekî erkekî ji ber Kurdistan di dawiyê de yek parçeya û doza Kurdî li hemî devera gereka bi havdûre pêş bikevê. Daxwaza Nasrul Herîrî û şandeya pêra divê derê de ez bawerim pir xal hene ew xalî godrojê bê de bêne zelal kirin û hemî jî kê ê di berjewendiyê gelê Kurd û serkeftinê diplomasiya ene kesê û عینی وقت قازانج ائتلاف ایرجی که دماغ ایرو بشکی سرکا جملت کرد البرچاف دینه و وکم آنی زمان نصر الحریری ایرو تمثیل سیاسی ج ام بیجن مخالفت سوریه یا گو دنیای او البرچاف دنیا باشه که من الجبر چنه خو پیدی شری سردان ائتلافی بو هریما کردستان کی صدام چنه از وینا دخوازم ji gelê Kurd û Kurdistanê bi zelal û hişkere bêjim ji piştî sala 2011 heta weke îro. Bere vegerne medyayê PKK, bere vegerne axaftinê serkirdayên PKK, Salih Müslüm hemî kar û xebatê xwe kir got karibê bi dewleta Tirkî re bes اعترافê pê bikin pêre rûnin û yafo bikin dawî jî mîtekî istixbaratê Tirkî bi Salih Müslüm re rûniştiye. Çend cara İlham Ehmed û em bêjin Abdüselam û kesê dîtir kê çûne Tirkiye bi istixbaratê de rûniştiye. Çend derba Mazlûm Abdê û em bêjin Sîpan Hemo û berdevkê wa gotiye em sînorê hikûmeta dewleta Tirkî em amade ne biparêzin. Çend derba doz li Tirkî li îtilafê kirine dema got hatine Cinêvê li derve jî bûn digot bes kesekî ji me bixne nava îtilafê derbas bikin. Bahwer ke ev fişara hana ji ber got dibînin duwarê siyasî de heta weke vê saetê kesî ew li berçav nedanîne dixwazin weke şirketekê ji xwe re tarafekî bîn wa teswîq bikin propagandeka baloneka valayet asajêre tune ye. باشه که من سر وی گوتنا تا گوتی من خواستم تبینی کبو اوانا هر دم گوتیش یعنی بریان ها سرکردن پیدا و قصد گوتنا دسپیکا کو دفرن روجاوای کردستان ام بیشن کنترل کن بریفت بن جو ترکیه را گلک جاران دانا خو یعنی تکس کرنا کو اوان سینوری نابرا روجاوای کردستان ترکیه دا ام بیشن باکوری کردستان دا هر دم پاراستیا و به نهینیجو اشکره yani her dem gotna em amadana ku danûstandina bar bikin rêkeftina ware bikin. Pirsa min vê derê pirseketî min xweş te bikim pênekê di daxuyaniya xwe de dibêje derbarî vê serdanê em ê li biryara danûstandinên Kurdî vegerin. Gero li vir de mebesta wê çi ye armanc çi ye? Ez dawa lêbûrdinê li te dikim û li temaşevana dikim duwarê siyasî de mirov dixwaze axaftinê siyasî pêk bêne bes berî hemû tiştî gelo em bê pênekê yan bê al dolar yani partiye aldar dolar ew ê godawiya hêtên perê xwe werdikirin. Yani pênekê bi erebî gotinek heye dibê cihê xwe Eraba de çiye mixabin. Başa wextê got navê xwe xistine partiyên pênekê partiyên Yekîtiya Niştimanî başa eqqa pêlkirinê got hatine kirin ji kuştinê ji talankirinê ji wêrankirinê ji
ji xıyanetan heqê milletê Efrînê de û di Kobanê û Girêspî û Serêkaniyê de di girtina zaroka da, di kuştin û terorê da, di axaftinê Aldar Xelîl demago dibêje pêşmergê roj kesê mirtezîq û terorên li hicûma li ser Şingalê ji aliyê PKK ve ji hicûma li ser gara û deverê dîtirkê partiyê PNK li kî derê da yan jî bibûre partiyê Aldolar li kî derê bûn. Yani eser vana ez dibînim ku em axaftinê jî kê di derheqa va de bikin ew bi xwe jî kê em wextê xwe wan dadkin ji ber ne misteheqê ku mirov bersiva kesê wiha bide, kesê ku pir xwe bi erzanî difroşin, kesê ku yekî wek Aldar Xelîl îro serkêşiya wa dike. Kirkmenal eva nîzî salekê ya danûstandinên Kurdî dest pêkirina berdewam in. Qunaxa Siyan ji danûstandinan em bêjin gera Siya biryar bû dest pêkirmana dema nîzîk de. Di salekê de revandina zarokan leşkerkirina wan bi taybet yanî koçberkiriyên Efrînê li kampên Şehbayê wana şewtandina baregehên Enekesê lêdwanên Aldar Xelîl û hin serkirdeyên PYD li dijî Encumena Niştimaniya Kurdî û danûstandinên Kurdî û armançkirina wan li dijî pêşmergeyên roj ku hêzeke pîroz et navgelê Kurd e ji ber çê di vê salê tevayî de PNK yek daxuyanî dernexistiye ew yek şermezar nekiriye û niha di vê seredana îtilafê bo Herêma Kurdistanê ev daxuyanî derxistiye. Yek jê ez gelek cara tên ziman wextê demago guftûgo çê dibe du taraf li hevdû dirûnin her tarafekî li gor pîr û baweriyê xwe li gor weket bê proje li cemheyê pêşkêş dike dibe em ê dibin vê sîwanê de em ê guftûgoyê bine serî. Baş ji demago guftûgoyê dest pê kiriye heta weke vê saetê. Ene kesê tiştek nemaye ji aliyê xwe vego pêşkêş nekiriye û negotiye armanca me ava proje me ava west dixwazim vê ji gelê Kurdî û ji Sûriyê bi giştî re em proje me ava. Em ji aliyê dîtirkê ve ava kesa heta weke vê saeta got em hevdûre diaxivin çi ji aliyê ene kesê vedayiye. Wextê em li axaftinê wa meyzênin tim û tim dibêjin dibe yanî gotina dawî ya got mezlûm ebdê xwe got ya got mixabin ew xwe dibînê gerentor di meselê de lê ew bi xwe jî Zlamê Qedîlê dema dibêje tips girêk tune new yanî bera ana kesê ji werê derbas bibe ayn ferqa wê û ferqa wa partiyê Aldolar tune be yani bibne biraya hevdû re werin divê derê de vegav neda yew ê nikarbê. Di do partiyê weke goma anî ziman ev partiyane ev partiyê hene hemî weke bi erebî dibe felekê Qendîl de difetilin. Qendîl demago bibînê mehwerê Qendîlê hinekî pêşketin çê bibe hicûma wa li ser ene kesê û li ser başûr bi qewetir û bihêztir dibe. Lê demago dibînin bin dikevin û projeyê wa ser nakeve û kesek wa berçav nadenê vê cihingî hewara xwe digihênin û bi navê kurdîtiyê diaxivin. Evana ji watê xwestin got îro roj de hicûmî encûmenê û başûr û kurdayetiyê bikin. Kirkmenal li gor em bêjin nûçeyên hatî belavkirin yan jî rakandina Dr. Nasir Herîrî serokê îtilafê her wiha daxuyaniya PNK hebûna enekesê li Efrînê yan jî wekû hatiye rakandin bihêzkirina îtilafê û Encumena Niştimaniya Kurdî li Efrînê. Eger em bêjin ofîsên enekesê li Efrînê hatine vegerin enekesê li gor bihêz bû gelo evana wê bibe serkeftinek gelê Kurd re yan jî zirarê dê. Çi zirarê wê bide PYD ev yek? بێگومان شخوا دەماگۆ شەر لە عەفرینێ چێ نەبووبانە و ئەو خیانەت حەقی ملت دەژ ئالیە پەکەکێ بە نەهات باکردن ئێ ملت ئیرۆ لەسەر ملک و ماڵی خۆ و زەڤیە خۆبانە و ئێ ئەو گروپێ چەتەژی کێ نکاری با دەسترێژیە حتا بۆ ئێترادەی بکەن ددۆ نسبەتی پرساتە گاڤە هەری پیرۆز و یا هەری ڕاست و یا هەری گرنگ ئەوە گۆ ئەنە کەسی ئیرۆ کاربێ لە عەفرینێ لە گرێسپیل سەرێکانیە هەموو دەڤەرەلوا دەرە کاربێ دناو ملەتێ خۆ دەبێ کاربێ ئالیە سیاسیدا بە ئەتیلافێرە و بە دەولەتێ ناونەتەویرە یانجی ئەو دەولەتێ گەرەتۆرە کاربێ داخواز بکێ گۆڤی ملەتی vەگەرێنێ سەر مال و ملکێوانە ji ber turs vêdê çiqa roj û heyv û sal derbas bibin ew tersim weke heqil ewda ji sala 1947 Filastîniya me bê êdî ew jî dest me nekeve ji ber vê dwarê siyasî de îro her Kurdekî li kîderek dibe ji dêla got muxeyemata debe û PKK waşxwara kar bêne ji bo demonstrasyona û slogana û suretê bê serokjiya nabê wa derxê kolana gereka ev millet vegerê malê xwe bi zûtirîn wext
وأبي شوا يتكرن أبي اتفاقك يكرن أو اتفاق شيل قال دولتها داقر كر ياجو إيرو أو وقت بخشرعيد بين تركيا يا جيكي دريا ائتلافي ودانستانتني ربي أنا كسيد عفريني دا إني زيكي إيش وآزاري قلي خبي إيه أو دست جروبي تشتجي هنجي مجبور بن جوا كرياري خوي تشوت حقي ملت دا بطرس كار بن بلا بطل باشە گەکمەە لەگۆر ئەمبێژن گەفاک و پێدێ دریا پێنێکێرە دایە دەربارەی دانوستاندنین کوردی تێ پاشە ڕۆژاوە چاوەبی یان چ گاو وێ دەمەک نزیکدا ئەگەر وەرێدانوی چ بێ چاوەوەیەکی توخینە دباوريمدا اصلا گفتوگۆ سەکنیەش دەست پێکێ بە سەکنیە ینی وەکە بە عەرەبی دبێ ولد ميتا يعني زاروك تشيبو مري نهات رحتي دا تشينا بيا ايغو لباي في گفتوگوی باز ديش روجا روج حتى وك ايرو ايغو بر فرصت بر ملتي خود بر ايشا ملتي خو يكيتيا قال كرد انا كسي دف في بروجي نابردي جاليه بينا كيف جاليه قديلو بك كيف بروجي تنيا بروجي لفاتني يعني ورن ما قبول بكن ما بكنا طرفك شرعي ما بسياسات دار فبدنا ناس كرن جو ام تمثيلا وبكن وجي ايطاليا هاي في ورن فريق الجامعه بقرن اهلا وسهلا تبروبليما مثلنا يعني قفيفا قفنا فالا افقفاش بوي تشدخن يعني امظل سر تشكرنا لكي دري هفالتي قبول كرنا لكو دري براتي قبول كرنا لكو دري يكريزيا مالك كرد قبول كرنا حتى في دقيقه او يكيتيا عرب وترك وفارسا سرنا توي كرد وما في قالي كرد رد بينن دفي ملت في راستي بهشكره وزلال واب بيني دماغو او دبي جن دبي انا كسي بائتلاف ريا يانجي مكتبي ويل عفريني انا قالوا في برسيش قناكن جو ايرو قالوا شرنا خمسيبين وديار بكر ند بندست داغر كراديا قالوا مكتبي بارتيه جولستر واحد حسيبن ايرو الوادره تننا تمثيلا وانا يعني بفاء اخفتنا اسبهور نما كان قاليك فرت بخافين وقاليك كرت شيارترج دمي شويه لي صلاداري كيا وعمري صلاداري روج كيمتر دبي طاولات سياسي ميزات سياسي طرف السياسي اللي سرون جروبي تشكدار ودستي واي بخبونا بخوين او دادقل بهيفيا وابن ومحكمه دوليه بيوابن واي بين جزاكرن او ناغنه ارمانجا گەلک سپاس منال حەسکۆ شرۆڤەکاری سیاسی و گۆتە ji وڵاتی سوێد تبمەرە بوو گەلک سپاس لەسەر بەشداری و شرۆڤەیەمدا گەلک سپاس منال